برای سینان çift yurak endamê fraksiyona Dem Partiyê Parlamentoya Tirkiye mêvanê me birêz çift yurak rojbaş û bi xêr hatin. Dem Partî di civîna xwe ya îro de dê çi tiştî gotû bêj bike li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan? Gelek spas serketin dixwazim ji we re silav û rêj ji hemû temaşevanan re. Heyeta Dem Partî eşkereke dîtin û wekembên pêşniyarê Birêz Öcalan li Serokkomar re radesta Serokkomarê bike. Zatî Öcalan zî ji heyetê re gotû em êdî em ê bigîjin merheleka nû. Ger bigîje merheleka nû pêvajo. Ji bo wê ki pêvajo bigîje merheleka nû wisa ki pêşniyarê xwe hene dîtinê xwe hene ji Serokkomar re ji dewletê re parve bike. Li hêla PKK de em bên gavên nû têne avêtin ji bo pêvajo bigîje merheleka nû ger li hêla dewletê zî gavên nû bên avêtin. Ji bo wê qeneta me ve ki heyeta Dem Partî ew ê pêşniyarê Öcalan ji bo pêvajoya nû radesta Serokkomar bike. Yani xweyekî êdî gerek dewlet divê hêlê de li ser van pêşniyarê ji bo pêvajo têkeve merheleka nû gavên nû bavêje. Birêz çift yurak şanda Dem Partiya gera gahiyên we hebin niha çûye qesirê yan hêna çûya? Şanda Dem Partiyê ji bo hevdîtina li gel Erdogan niha çûye qesirê yan hê jî bi rê neketiye? Nahê ez nizanim hîn bi rêketî neket lê saet sisê îro de yani saet 15 de ew ê li qesra evê divin ya li qesra li qesrê hev dibûnin saet 15 de. Baş e. Kek Sînan ew qonaxa ku Öcalan behs dike pêvajûgehayê çi ye? Çi qonaxa nû ye ku dest pê dike ji pêvajûyê? Yani wek em texmîn bibêjin, wek em binirxînin, wek em bixwînin yani rast yek û yek agahî dest min de tune ye. Qeneta me ew ki ew qonaxa nû yek di meclîsê de komisyon tê ava kirin ji bo mesela çareserkirina Kurd. Çi qas nav lê nekirin navarokewî negotine mesela çareserkirina pirsgirêka Kurd e Kurdistanê car dizî xweyekê eşkere ew di meclîsê de komisyon ji bo çareserkirina mesela Kurdê bi ava kirin. Qonaxa nû qeneta nû serî de ev e yani komisyon bê ava kirin dest bi xebata xwe bike demil dest zaten serok meclîsê gotibû em ê komisyonê demeka nêzik de ava bikin û di havînê de zî em ê navber nedinin navbera du sê meha da wekî bigîjin encamekê ji bo wê hemû partiyan temsîliyetê xwe radesta serok meclîs kiribû. Baş e. Birêz Sînan ev qenaet û pêşbînî ne ji Dem Partiyê çend kes haydarî hûrgiliyên pêvajûyê ne? Qonaxa ne? Yani qonaxa nû berpirsiyarê Dem Partî îlan niha dizane pêşniyarê Birêz Öcalan zaten heyeta Dem Partî li ev serokê Dem Partî re parve kiribû îlan bi rêveberiya Dem Partî de hatiye parve kirin pêşniyarê Öcalan çi ye çi radesta Serokkomar bikin wek pêvajo ku bigîje merheleka nû navarokê çi ye çi ne hêla PKK hêla Öcalan de diyar e radesta Serokkomar bikin lê af ne diyar e mesela devletê devletê çi bike na devlet gerek demildest di meclîsê de ve komisyona çareserkirina mesela Kurd ava bike navê wî zilê bike. Ya du êdî yani belê. Şanda Dem Partiyê kî wê tevlê pêvajoya çekdanînê grupa gerîlayên PKK veya ku wê çekan deyne? Niha li Kurdistana Bakur ban li hemû partiyan saziyê sivîl partiya kirine hatine kirin. Hemû Partiyê Kurdistanê û em bên saziyê sivîl komelan davet kirine ji bo roja çekberdanê, merasima çekberdanê
ki neçeni zanım le az tahmin dedim ki ilan ki hat editin ki hevsero ki Dem Parti muhakkak Dem Parti ve DBP evet tabi merasimi bugün. Ev tahmin amne. باشە تو بخۆ نایە Ne az zaten kadakakırın amel dervaya. Ev ژالی 6 salın بەێ ینی 6 ساڵ devlet قەدەغە لە سەرتە هەیە تو دەرکەوی دەرە Sermaye derketin amne derva kadakar. مژارەوە ژیوێ بکەوە ناوە گوهارتنین دەستورێدا ji بۆی çi عفوێ بە çiژی سەرڕاستکردان بە Yani peşiniyar ji Parti Komünist Kürdistan razı hatiye ji bu hatiye davet kirin li Parti Komünist Kürdistan içi bir yer bede hin ne belliye yani evara merasim ya ne merasim hin ne belli. باشە ji aliyê dewleta Tirkiye ve mîtê ve filanê ve kes tevlî pêvajoyê dibe yanî proseya çekdanînê wê grupa gerîlayan Yani kanaate meve zaten ev çek berdan ve sembolik ve çıkar sembolik vezi ki gerek ve merasime de heve li hezi siyasi hezi sivil zedetir gerek ve kendin yakitiyer nav devleti heve. Nav و وەکەم بێژن بەرپرسیارێ هەموو دەوڵەتە هەبن هەری زیدای بەرپرسیارێ ئەمە حکوومەتی هەرێمی کوردستان هەبە وەک ئەم بێژن لە هەرێمی کوردستانê li rojhilata navîn temsiliyetê dewleta hebin yani saziyê sivîl partî zêdetir temsîlkirina varan li merasimê de wekî sembolîk e. qonaxa piştî çekberdana PKK çi ye dewletê çi gavekê bavêje Mesela giring eve zaten. Yani devlet hinci eğer li serê li çiyayê Kurdistanê veke bêjin em ê ala xwe deliqandin bideliqinin darxin yani em bêjin ji PKK ra hinci bêjin ve çek bernedan me çek berdan mecbur kirin ku hûn çeka berdin vê hişmendiyê gel rokê pêş da demil dest bigar. Ji bo wê eger dixwaze ki qonax bigîje encameke nû belki ji bo çareserkirina piskirêka Kurd a şîrê û demokrasiyê de gerek devlet rokê pêş da vê mehelê şin da çerçeveka kanûnî û yasayî pêk bîne. Em bên gerîla çek berda gerîlê çi bike? Here ku derin? Newsa ji bo wê gerek kanûneka nû derkeve çerçeveka hukukî diyar bike vê çaxê ew konağa nû dimeşe çekberdan digije armanca xwe. Eger devlet tişekî neguhare, gavekê navêze, çerçeveke kanûnî yasayî pêk nîne, qenetê me ew ê pêvaziyê bixetine. Başa li ser vê guhertinê diwarê yasayî da Komîteya Guhertina Destûrê Kengî tê avakirin. Evî ne diyar e, Serokkomar got me heşt hukuknas vezîfedar kirin ji bo destûra nû bixewitin bişuxulin. Lê ew xebat giştiye kîja merhelê destûra nû çawa were rojeva gel were civate were meclisê hîn nediyare ihtimal ev e ki bana em divên ev ê bibin referandumaka nû hîn rastaqînine lê di hêla berpirsiyara hikûmeta wir diyar kirin ki eger destûra nû ava bibe gerek bê referandum nebe hindir rêve de çi heve ev giring e yani eger destûra nû ava bikin وکم بین ماده 622 وکم بین ماده 123 وکم بین ماده 46 وانا نیم گوهارتن هبونا ملت کرد د دستور بنگهی دا نه قبول کرن ام بین زمان کردی نه زمان پروردهی نه قبول کرن ام دستور نو آوا کرنه یا آوا نکرنه نه پروبلم نه تشکل نویه Madeyên ku ê vêne guhertin dixwazin vêne guhertin çi ne? Yani naha madde 606 dibe ki eke zarokeki diyavi Türkiye ev Türkiye bavi Türkiye ev Türkiye vak gredaya hevaleti ev vatandaş ev dve vak ev Türkiye yani de bav Türkiye ev Türkiye evna gerek be guhartin yani millet Kürt gerek be naskirin jibo ve madde 606 gringe tane millet Türk be naskirin madde çelo edizim bir madde perverdeyi demek ki dervay zamanı Türkiye kat zamanı bir zamanı ki perverdeyi ne mümküne
و قدخه جبوه گرک او قالازی به گوارتن که به زمان کردی ام بیجن پروردهی دبستان یکم پتانی زانگه بگبره ماده یک دو دو سه و یک دبیجن چار او سه مادانا نین گوهارتن امانا نین روژاوی نین نخاش کرن گرک ماده چار به گوهارتن جبو وکه ماده dunda vek emin yek devlet, yek millet, yek al avna ne gvartin zaten mesela Kürt mesela Kürdistan'ı يعني ne çaresi. زمینه هەیە ڕێخۆشکردن هەیە ji بووی گوهارتنا van قانونان aliyên Tirkiye دەسەڵات ئۆپۆزسیۆن ڕازی dibin bi guhartina van qanûnan Gelek zahmet de eğer Partiye Kurdan yek denk hamu Partiye Kurdan yek denk ve her şey kala bin zaman yani hebuna milleti Kürt destura bengeyi de be kabul kırın. Zamanı Kürtü bu zamanı fermi ve kem benjen zamanı perverdeyi o kale em ben destura bengeyi kale yek düzse be guartın. Eğer hamu partiye Kurda yek denk eftene kim neke. Hamu ve kem ben sazi Kurdan sivil bazırgani yek denk bin. O gele Kürt lizika kolana da xazika ve eli de bin zaman tane hevzi qimnake ve kan beni heze demokrasi Türkiye jibo guhartına destura bengehi dengi xublan bike mümküne. Eğer va gavananen alvetin tane em ben hükümet liser biskine ihtimal ki hükümet ma gavanan avaş. gelek spas endamê fraksiyona Dem Partiya Berê Sînan Çîft Yûrek tu bûyî mêvanê Rûdawê bihêviya rojeke xweş